Bijî berxwedana YPG YPJ Bijî berxwedana Wegişa. Temaşevanên hêja îro me serdana gundê Ateş yek ji gundên eşîra Boblana ye. Eşîra Boblanan yek ji eşîrên li Rojavayê Kurdistanê ye. Her sal rojekê ji rojên buharê ji xwe re dest nîşan dikin û di vê rojê de şahî û govendê digerînin. Ji xwe mebesta me ji van seyranê vî rengî yekemîn keç û xortê me xwe nas bikin. Hûn dizanin di vê wextê de ev teknolojiya gelekî pêş ketî, dûrî çand, hunera xwe, kultura xwe dirin, dûrî welatparêziyê dirin. Dema wilo hevdû civin, hevdû nas dikin, çanda xwe nas bike. Mirovê çanda xwe nas bike wê welatê xwe jî nas bike. Ew di vê rojê de peyamên aşîtiyê û yekrêziya mala kurdî didin nîşandan. Ev rihle rihla ki çilo yanî ne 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 gino ma hatine ye ma îhtîfalê pê dikin me fedila di ser a dirin na a me tecemua me yî kurdî te got erê gava ku kurd ehzabê me giş gava bibin yek û em temenî dikin înşaallah wê rokê giş bibin yek û heta eşîtî jî wê înhîlaba bidin dimnê vê tenzîmê te got erê got em bi navê kurda derkevin û înşaallah wê bê heqîqa din eva ya. Ew dibînin bi yekrêziya êl û eşîrên Kurdan serkeftina Kurdan misoger dibe. Ev çend sal hûn li hev kom dibîn? Wala komkirinê berê partî û ne partî hebûn ji xeynî partî neçûn ba hevdû. Bes ev çend sal divan şer me rade eşîra xwe vekirtî. Erê ha maya heye. Piştî ev şera çêbû ji eşîr bêtir xwe dispêrin hevdû ha. Çima? Ê dê vera mero xwediyê hevdû bil welatkî xerîb li cîkî vera li Ewropa bil dera bil ku bi giştik eşîr xwe dispêrin hevdû. Ne li vê dekê tenê. Rola wan heye girîng. E e berî berî xebera te ye. Em hatine ku em şahiyê bikin. Şahiyê ji bo êla Boblana. Hûn çi xwazin peyamê ji vir di rîsala we çi ye? Ku Kurd bibin yek û mafê Kurda bê dayîn û bi jiyaneke azad em bijîn. Ana ji banga xwe dişînin ji hemî Kurdikî re, ji hemî welatparêzkî re û divê em yek bin. Divê em hevdû bigirin, destik bin. Ana wek me eşîr kir yek. Berê eşîr şevketî bûn, dewra wan nemabû. Bes ana em dixwazin bêtir Xurt bin, destê hevdû bigirin, birayê Kurd li kêleka birayê Kurd bê, ji ber me tersî gelek li ser me hene di Rojava de. Bi rastî jî di vê dema dawî de me gelek tiştê xerab di heqê Kurda de dîtin û li ber çav bû û li ser ragihandina jî we gişa dît ji xwe bê çi bi serê me hat. Em ji Kurdên.